Çi xweş e temaşevanên hêja ku nûçeyeke wiha ji we re pêşkêş bikim, ji we re bêjim êdî çekdarên Emşatan li Efrînê neman, ji Efrînê derketin. Ji bo hemû Kurdan ev nûçeyeke xweş e lê di serî de jî ji bo Kurdên Efrînê êdî çekdarên Emşatan ew çekdarên tundrew ku zilmeke mezin li xelkê Efrînê kirin êdî derketin. Hemû rêbendên xwe, seytereyên xwe ji navçeya Şiyê, ji nahiya Şiyê jî rakirin. Piştî ku berpirsê dosya Efrînê Mesûd Betal çû Efrînê, êdî ew emşat li wir neman. Niha li Şiyê tenê di destê ew yanî nahiye tenê destê asayîşa hikûmeta Sûriyê de ye. Li Şiyê navendek jî hatiye vekirin ji bo giliyan yanî welatî biçin xelkê wê mentiqê biçin li wir gilî bikin li kesên ku mafên wan binpê kirine û daxwaza wergirtina malên xwe bikin. Çalakvanê sivîl Mistefa Şêxo ji xwe xelkê wê deverê ji Rûdawê re dibêje, Ji dema ketina rejîma Esed ve heta niha bêhtirî 600 malbatên hawîrde ji Şiyê derketine, niha derdora 30-40 malbat mane, bêhtirî 200 malbatên Kurd jî ku xelkê resen wê yên wê deverê ne vegeriyane gundê xwe. Bajarokê Şiyê yê Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê piştî rojekê ji valabûna wî bajarokî ji çekdarên grûpa Siltan Silêman Şah naskirî bi navê Emşat. Piştî biryara Mesûd Betal berpirsê Efrînê bi sepandina kontrola ewlehiya giştî bi ser tevahiya Herêma Efrînê de, Bajarokê Şiyê û derdora wî bi temamî ji destê grûpa Emşat ku Mihemed El Casim Ebû Emşa fermandarê wê ye, hatiye derxistin. Mistefa Şêxo ku xelkê Şiyê ye, di nava heft salan de tevahiya binpêkirinên grûpa Emşat belge dikirin. Di yekem roja valabûna Şiyê ji Emşatan, Şêxo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axivî. Em li am çûyê gundê Şiyê û li saha Şiyê gelek kombîn ji Emn el Am û çîn em emniyatê Emşata mexfera kevin teslîm birin û duho û pêrva yanî duho û pêrva pênc hewacizên Emşat hatin rakirin yek ê gundê Xelîl temamî hat rakirin kesek tê de nema. Yanî niha bo şev valayê kes tê tine û yek jî ê rêsereka Kirtxê Vêrdevin Qestela Mistika ew jî hat rakirin bi temamî hat rakirin kesek tê de nema û rêbenda din ew rêbenda gundê Senarê a Corcim ser rêka Heşhesina ew jî hat rakirin temamî kes tê de nema ê gundê Aşka jî hat rakirin temamî kes tê de nema. Û a Deveyolê jî niha muştereke Emn el-Am û Emşat. Li Şiyê navendek hatiye vekirin da ku gundî giliyê xwe lê tomar bikin û daxwaza wergirtina malên xwe bikin. Emşat niha ti seytareyê wan li ser Şiyê tiştik nema. Hema temamî di malê xwe de ne lê derneketine 100% di malê xwe de ne lê emniyat û rêbend di dest wan de nemane ji xêrî ê muşterek ê hevbeş li Deveyolê û merkezê wan jî li Mexfera Kevne nifûsa ew navê wî Ebû Yamen e dixwaze her yekî mal radestî wan nabin, her kes malê wan nabin, vegerin û derê yanî li wir gilikin, çekwa xwe rakin ber malê xwe teslîm bibin. Derbarê guhertinên ku li bajarokê Şiyê çêbûne, Şêxo ji Rûdawê re got, Berî dagîrkirina herêma Efrînê 1500 malbat li bajarokê Şiyê bûn. Piştî dagîrkirinê nêzî 65% ji gundiyan ji neçarî koçber bûbûn û tenê di navbera 400 heta 500 malbatî de mabûn. Li hember jî 700 malbatên hawirde li Şiyê di nav malên Kurdan de hatibûn niştecîkirin. Ji dema ketina rejîma berê û heta niha bêhtirî 600 malbatên hawirde ji Şiyê derketine û niha tenê sih heta 40 malbatî mane. Li hember jî bêhtirî 200 malbatên Kurd ji nişteciyên resen vegeriyane bajarokê xwe. Hisên Omer, Rûdaw.